Jiyan Hisên endama Koordînasyona Meclisa Jinê ya Bakur û Rojhilatê Sûrî. Wek ku tê zanîn ev nêzî sê meha dewleta Tirk û çeteyên wê girêdayî êrîşê xwe ama em karin bêjin li ser her çar parçeyê Kurdistanê her ku diçe zêde dike. Bêtirî xwe ji destpêkê li ser herêma parastina medya me dî ku çiqas e rojane êrîş dikirin him di milê ezmanî de him di milê erezî de her ku diçû êrîşê xwe mestir dikir. Lê rastî bersivekdayînek pir xurt ji aliyên gerîla û hêzan yê Castar hat kirin û em dibînin ew berxwedaniya ku hêzên me yê ku li wê deka dikin gerîla çi PKK be çi yê Castar be rastî berxwedaniyek mezin e û em serkeftinê ji wan dixwazin. Lê em dibînin her ku wan êrîşa zêde kirin û tê dişkestin di wan êrîşê xwe de rê û rêbazê xwe yê di aliyê şer de guhert. Yanî berê xwe da ku însanê ku heta bikin şerê navxwehî, kurd bi kurdan bi hev bikevin. Me dî ku çawa di riya QDP'ê de dixwestin vî şerî fireh bikin. Lê heta niha jî bangewaziya gerîla hebû ku ev şerê navxweyî çênebe. Rastî em jî wê şerî naxwazin ku di nav birayê me kurd niha çêbibin ji ber ku em zanin ku êdî ey te'de li Başûrê Kurdistanê bê, te'de li Rojavayê Kurdistanê tê, te'de li Bakurê Kurdistanê tê, te'de li Rojhilatê Kurdistanê tê. Ji ber ku em bêjin her çar parçeyê Kurdistanê bi hev girêdayî. Kurd li ku derê bi kurd e, ji bo yek karî, yek hedefî, yek armancî kar û xebat dike. Rastî em karin bêjin ne tenê di aliyê Başûrê Kurdistanê êrîşê xwe meztir kir. Me dît di aliyê Rojavayê Kurdistanê rojane êrîşê xeta sînor dike. Em bibînin rojane êrîşî gundê Til Temir dike, gundê Eyn Îsa dike, gundê Minbicê dike. Bi zanebûn dixwaze vê mentiqê vala bike ji gelê wê yanî şerekî têx nav milet, tirsekê têx nav milet êdî vê mentiqê vala bike. Ji ber ku rastî dît projeya ku li vê deka Rojavayê Kurdistan ku hêzên parastina gel YPG, hêzên parastina jin YPJ û QSD ku hiştin ev destkeftiyên pir mezin em dest bixin 10 salê şoreşê ku me karîbû li vê deka di hundirê Rojavayê Kurdistanê gelek destkeftiyên mezin bi dest xwe xin û me rastî me dît jî Her ku destkeftiyek mezin çê dibe em dibînin dewleta Tirk hartir dibe û bêtir êrîşê xwe meztir dike û komkujiyê ku çê dikin. Yanî berî demekê rastî ev ev komkujiyê ku çê dike ku ew gundê Sefawiyê ku malbatek bi giştî hat kuştin. Her wiha li gundekî Kobanê xistibû dîsa li erebeyekê dîsa jî malbatek tê de bû. Her wiha li Bakurê Kurdistanê em dibînin rojane êrîşî malbata dike bi deh hezaran însan di bin çav tên girtin, siyaseta ku li wir tê meşandin. Yanî êdî li ber çavê hemû dinyayê xwanê dike ku dewleta Tirk rojane êrîşî xwe ser Kurda Fireh dike, mestir dike, lê ema dinya giş bêdeng mayî li hember vê. Heqwase bêmafî çêdibe, heqwasî tiştnî bêqanûnî çêdibin, maf yanî însan bi xwe tê kuştin dinya wilo lê dimîn. Yanî bûyerek ku heval Denîz hat kuştin li Bakurê Kurdistanê. Rastî bûyerek pir bi êş bû ji me taybet wek jinên Bakur Rojhilatê Sûrî ku me li vê deka şoreşeke bi dest xist navê şoreşa jinê bi hîn em bibînin dewletek li kêleka me Çawa wilo jin bi rehetî tê kuştin, rastî gelek helwest ji vir derket lê yanî mixabin dewletên ê ku dibên em mafê mirova diparêzin, em di mafê mirova diparêzin, em xwedî li însana derdikevin lê me dî ji bo bûyerek wilo ti deng ji wan derneket. Tenê rêxistinê me jin yê ku li Bakurê Kurdistanê derketin hinek refleksê xwe derxistin, hinek daxuyaniyê xwe dan lê her û her dewleta Tirk her ku diçe êrîşê xwe firehtir dike û mestir dike. Ew bi zanebûn tê kirin û bi rastî jî em karin bêjin di dema dawiyê de jin tê hedefgirtin. Hedef û armanca wê jî ew e ku şoreşa li vir hatî bi destxistin bi ser navê jin rastî bandora xwe li her çar her sê perçeyê Kurdistanê dîtir dike û ji derveyî welat jî dike, li Ewropa jî dike. Ew dixwaze vê şoreşê ku li vir bitemisîne ji bo êdî jin bes pêş bikeve, bes rola xwe di civakê dibirîze, bes avakirinek wek dema ku em ban dikin jin hertimî bi wekhevî, bi edalet, bi demokratiyê dipa dike. Ji bo wê jî em dibînin hertimî êrîş tê kirin. Lê dîsa jî em dibêjin her ku ew êrîşê xwe mestir bike em jî li vê deka çi li Rojavayê Kurdistanê be, çi li Bakurê Kurdistanê be, çi li Başûrê Kurdistanê be em ê hêza xwe xurtir bikin, em ê parastina xwe xurtir bikin, em ê ev destkeftiyê ku me bi dest xistiyê bi xwîna hezarê me yê şehîda em ê biparêzin û her û her em ê di nav tekoşîn û berxwedanê de bin.